Digel birêz Ebdulbasit Hemû serkirde li Parta Demokrata Kurdistan Sûriya ji bajêrê Dortmonda Elmanyayê vê mijarê wê gotûbêj bikin. Birêz Ebdulbasit şevbaş tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24. Ev destpêkê ji peyam û meseca Serok Barzanî dest pê bikin ya îro ya min jin duhî em derbasî rojeka dîke bûyîne ya duhî ji bo Rojavayê Kurdistanê virê kirî şandî digel nûnerê xwe Doktor Ebdulhemîd Derbendî. Nerîna we çi ye li ser ev meseca Serok Barzanî? Hin çi dibêjin? Di pêşî de êvar baş birayê ezîz ji bo te û temaşevanê hêja. Bi rastî serdana Doktor Hemî Derbendî nûnerê cenabê Serok Mesûd Barzanî îro ji bo Kurdistana Sûrî bi taybet li bajarê Qamişlo rojeke dîrokî ye, rojeke giring e ji bo Kurda. Bi rastî hatina wî wê gelek mesaj û gelek hêviyên Kurda geş kirin. Ji ber hûn dizanin jî cenabê Serok Mesûd Barzanî xwe bi xwarê doza gelê Kurd her çar parçeyê bi taybet Kurdistana Sûrî ji roja ku îro ev krîza Sûrî dest pê bû rojane dişopênê. Bêguman ev hatin wê gelek hêviyên gelê Kurd geş bike û ber bi zemînekê yekrêziya mala Kurdî û helwesta Kurdî wê bê meşandin înşallah. Bi rastî çavê miletê Kurd yekrêziyê ye û hatina cenabê Doktor Hemîd Derbendî û digel Mezlûm Ebdê Serokê Hesedê rûnişt. Bi rastî evana wê Pêvajoyeke nû ji bonî yekrêziya mala kurdî dest pê bê bide ku prosa siyasî ya pêşerojê li Şamê çawa maf û û heqê kurda di destûra Sûrî de ku wekî helwest bin û yek deng bin, bi rastî ewana wê gelekî cihekî giring bê li ba gelê me. Baş e Kek Ebdulbasit, hin jî dizanin yanî ne niha ji 2011 piştî dirustbûna ehdasên Sûriyeyê ji wî demê heta niha Serok Barzanî berdewam li ser xetê ye digel aliyên siyasî ji bo vê çendê li hev bikin bi hev re li Rojavayê Kurdistanê îtir jiyan bikin li Rojavayê Kurdistanê xizmeta miletê xwe bike. Lê dawî hewla Serok Barzanî ev e ku niha hewl didetin lanên siyasî li hev biketin, bi hev re yekgutariyê dirust bikin, ber bi Şamê biçin. Yanî pêwist e li ser lanên siyasî îtir li Rojavayê Kurdistanê çi bikin ji bo vê çendê îtir îtir bes e yekgutar bin, yekdeng bin. Daxwaza hemî Kurdan e, hemî Kurdistaniyan e ku ev yek dirust bibîtin. Bêguman ev firseteke dîrokî ye ti cara ji Kurdistana Sûriyê ez bêjim ji herêmê re tevayî nehatiye. Rûxandina Beşar Esed, destwerdana navdewletên navdewletî, rola Serok Mesûd Barzanî, rola Kurdistanê hemû çavnehêrin ku Sûriyeke nû bê avakirin. Sûriyeke 60 sal gelê Kurd xebat kir Ku mehrûm bû ji hemû mafê xwe, gelek planê ser Kurda dimeşî, wek ne hebûna wî, ne zimanê wî û guhertina gund û bajarê wî û heps û zîndan, dirêj e çîroka zordestiya rejîma Be'es û beriya Be'es li ser Kurda. Bi rastî îro firseta herî zêrîn û dîrokî ye ji bo Kurda ku karibin hebûna xwe di destûra sûde bikin. Bêguman yek ji mafê we gelê Kurd miletek e. Li ser xaka xwe dijî, xaka xwe Kurdistana Sûriya wek netewa di dûa ya piştî netewa Ereb. Bêguman dema ku Kurd yek helwest bin, zemîna navdewletî jî alîkar e. Ji ber hûn dizanin jî yanî îro hebûna Şamê û avakirina Şamê û rejîma li Şamê bi rastî berjewendiyên dewletên herêmî û dewletên navdewletî hemû jî çavnehêrin çawa Sûriye ava bê. Bêguman ev herî girîng e ji bo Kurda ku Kurd mafê xwe yê federal Sûriyeke ne navendî herêmê xwe bi rê ve bibin. Baş e Kak Ebdulbasit. Yek ji serkirdeyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê berdewam şopandina rewşa Rojavayê Kurdistanê dikin. Hin di wê baweriyê de ne. Îtir layanê Hesedê jî ya mijin PYD ew layanên din ku li Rojavayê Kurdistanê baladest in rêveberiya xweser Gehiştîne wê qenaetê ku îtir dema yekrêziyê ye, dema yekdengiyê ye. Bêguman ez karim hinekî vegerim li paş Mamostê Delal. Ji ber ku cenabê Serok Mesûd Barzanî di salên 2012 de sayê 2011 de cariya Kurd penaberê kir revena Kurd bi xwendî Hewlêrê kir. Ji bo nî wî dizanîbû qonaxeke dirêj pêşiya Kurda ye. Kurd xwestin yek dest bin, yek helwest bin. Piştî wê jî prosa. Heyet el-Emel Muşterek dest pê bû di navbera PYD û di navbera Encûmena Kurdî. Wî çaxî xîtaba Encûmena Kurdî hemû partî û rêxistinên Kurdistana Sûrî li gel hebûn. Slogana çarenivîsa gelê Kurd dihate hildan. Lê bê mixabin destwerdana Qendîlê û PYD'ê bêguman xwest paralel bimeşê, xwe nexêt bin wê sîwana yekrêziya gelê Kurd. Piştre jî perlemanekî xwe ava kir, piştre jî ew weke gotî nêvî bi nêvî jî bû Heyet Amil Muşterek lê xwe jê vekişand. Tifaqa Duhokê hat, tifaqa Hewlêr yek û Hewlêr du, Duhok jî hat. Lê tevli wilo jî duî çaxî 2014 de li gorî tifaqa Duhokê cenabê Serok Mesûd Barzanî û Perlemanê Kurdistana Iraqê pêşmergê qehreman rê kirin Astana Kobanî li hemberî DAIŞ'ê ku hate rûxandin û pêşmergê Kurdistanê bi yek mil bi hev re û di riya Kurdistana Tirkiyê re û gelê Kurdistanê şa bû bi ala Kurdî pêşwazî kir yanî û dîrokî bû lê mixabin piştî wê jî ro bi ro ew tifaqat aliyê dî xwe jê vekişand û tektîk dikir. Ez hêvî me jî yan bi hêvî ne jî ku vê carê wek carê dî dubare nebikin. Ji ber ku daîmen helwesta gelê Kurd bi hacetî yekrêzî ye lê mixabin dema ku zemîn tê car cara ev yekrêziya gelê Kurd ji aliyê dî ve bi taybet ez dikarim bêjim vekirî û hişkere menzûma Qendîlê wê gelek planên belkî nehêlê zû zû herê lê ez bawer im îrada gelê Kurd di Kurdistana Sûrî de çarenivîsa xwe diyar dike, hêza xwe ya netewî û fikrê xwe ya netewî û hêza xwe ya niştimanî Sûrî wê bi hev re li ser masa Şamê bi hev re lê xwedî derkeve. Eger Kurd yekdeng bin, yek helwêst bin, yek gutar bin, bi hev re dest li nav dest biçin Şamê, wî demî rolê Kurdan yan bijin dengê Kurdan bi bandortir nabîtin, wî demî mafên Kurdan baştir tehqîq nakin di Sûriya nû de? Bêguman yanî ez karim bêjim matorê avakirina Sûrî netewa Kurd e. Bêguman wê Elewî jî û Durzî jî û xelkê Suryan û Tirkuman jî piştevaniya vê proseyê bikin. Dema ku Kurd yek helwest bin bêguman wek min got zemîna piştevaniya berjewendiyên xelkên cîhanê dewletên navdewletî yanî çin ê ku bi rastî ev prosa û xwirixwandina Beşar Esed bi tifaqekê hatiye. Berjewendiyên va welata bi hev re li gel dijî mehwerê Îranê û yanî hate avakirin û digel Rûsya. Îro îro mehwereke yanî bi taybet îro mehwerê Xerbê, Rojavayî ye, Tirkiye ye, welatên Ereb e, Kendavê ye, evana hemû îro li ser nexşa Sûrî wê sîstemeke, rejîmeke li gorî berjewendiya we bê avakirin. Bêguman dostê Kurda jî baş bûne û cenabê Serok Mesûd Barzanî rola wî û Tehaluf Dewlî yanî akterekî giring e ji bonî meşandina vê prosa ku gelê Kurd xwedî maf derkeve di hundirê Şamê. Bêguman yekrêziya Kurdî giring e lê digel wê jî gereke berjewendiyên me Kurda jî çawa li gel berjewendiyên van welatên navdewletî û herêmî jî berbiçav bistênin ku em karibin çawa îstîfadê ji tenaqudatê ku pêşerojê bibe. Îro em bizanin mumkin e Elewî jî Durzî jî weke me hinekî bifikirin lê herî giring ji bo me Kurda Navê Komara Sûrî nevê Komara Erebî, Komara Sûriyayê ku mafê hemû pêkhate û hemû kewînate hebe. Ji ber vê yekê jî derdê Kurd e û hedef û armanca Kurd e ku destûra Sûriya Sûriyeke ne Erebî navê wê Sûriya Erebî bê û mafê gelê Kurd wek milet ser xaka xwe ya niştimanî bi nav bê. Ne ku bê wela bêjin mukewînat yanî pêkhatî ewana gotineke fedfad in di destûra de. Divê mirov daîmen pêşerojê heya mirov Bêguman ev herê qonaxa dirêj e pêşiya me di destûra Sûriyê ev mustelehat û mufredat. Zor baş e birêz Abdulbasit Hemo ji serkirde li Parta Demokrata Kurdistan Sûriye ji bajêrê Dortmund a Elmanya digel me wî gelekî spas ji bo şiroveyên we. Her bijî spas.